Xwendekarên hêja û delal, ez mamoste Pera Îbrahîm, mamosteya zanyarî ya refa hefta. Em ê îro waneya xwe ya şaneyê ya borî ya ku me waneya xwe de me ya çûy me birî em ê berdewam bikin. Navê waneya me ya me borî şane bû. Me di waneya xwe ya borî de me şane nas kir, me nas kir ino şana me ne herî bingehîn a çêbûna hemû zindiya ye. Me goyanî û tê wateya ino hemû zindiyên ser wê erdê meneke wa ya bingehîn heye ew men çi ye şane ye. Yan jî laşê hemû zindiyê ser wê erdê ji şaneyan pêk tê. Me nas kir ji kî yekem car şane vedît. Me got yekem car şane ji hêla zanyar Antony van Leeuwenhoek ve hate vedîtin. Çawa dît biriya mercika mîkroskopê ya ku ser destê xwe wî çêkirî lê dilopek avê temaşe kir dît ku di nava wê avê de gelek zindî yan jî heyînên biçûk hene, gelek teşeyê wan hene weke şifkî, badokî û gelek rengê wan jî hene. Piştre jî em hatin cûreyên şaneyan. Me got rast e şaneyê rast e hemû zindiyê me ji şaneyan pêk tên lê şaneyê hemû zindiyan ne weke hev in. Ji hevdu cuda dibin. Weke niha çawa mirov û lawir û şînatî ji hevdu cuda ne, şaneyê wan jî ji hevdu cuda ne. Em werin ên ser ya şînatî û ya lawira. Em ê çawa şaneya şînatî ji ya lawira nas bikin? Biriya teşeyê wan nake. Dema ez werim bin mîkroskopê de ez şaneya temaşe bikim, ez ê çawa nas bikim ev şaneya min ya lawira ye, ew nake ji ya şînatiya ye, biriya teşeyê wan nake. Dema ku ez teşeya awayê girover de bibînim, ev nake şaneya lawira ye. Lê ku ez teşeya çargoşeyeke tîk de bibînim, ev nake şaneya şînatiya ye. Tamam. Me got şaneya lawir û ya şînatiya. Ya lawira me got girover e û ya şînatiyan jî çargoşe ye. Dema em werin wanakê wêne bikin ya lawira ha bi vî awayî ye. Ji xwe di nava wê de jî tovik heye. Ya şîn ya şînatiya jî me got çargoşe ye. Ha bi vî awayî tê. Afwan. Ha bi vî awa ya şînatiya jî tê ev nakê jî tovika wê nakê. Heya vê xalê me nas kir ino şaneya şînatî û ya lawira çawa ji hevdu cuda dibin. Niha me ên beşên şaneyên ê sereka. Li cem me di şaneyê de Sê beşên wê ê sereke hene. Yanî di hemû şaneya de heye. Destpêkê perika şanê. Ev nakê dibêjinê de perika şanê. Ha ev perika şanê. Piştre beşa di duwa sîtoplazma ye. Sîtoplazma weke nîvrohna di nava şaneyê de belavbûyî ye. Em dibêjinê de sîto. Plazma û ya dawî jî beşa sereke ya dawî jî tovika. Ev her sê beşê wê ê sereke ne. Me got ya yekê perika şanê ye, ya diduwa jî sîtoplazma ye û ya sisiya jî tovika. Ev her sê beşê zanê ê sereke ne. Na şaneya şînatî jî bi vî awayî ew jî perika wê şaneyê heye û sîtoplazma wê heye û tovika wê jî heye. Hate naskirin. Niha ve cemê ên derbasî beşê xwe yek bi yek bin, em ê nas bikin ev beşê me erkê wa çi ye û çi dikin di şaneyê de û çi karê wa di şaneyê de heye. Me got şaneya lawira heye û ya şînatiya heye. Çawa me got em ê nas bikin biriya teşeyê wa. Ev nakê niha girover e, mana tu viya çi ye, ev nakê ya lawira ye. Ev nakê çargoşeyeke di awayê tîk de ye, ev nakê jî ya şînatiya ye. Em bi vî awayî di bin mîkroskopê de em teşeyê wan nakê nas dikin. Me got çend beşê wa ê bengehîn hebûn, sisê bûn, rast e. Her sê jî me niha ser textik me dane xuyakirin, li vê derkê jî em ê bi riya vê milkê jî şanî we bikin. Me got destpêkê çi bû? Perika şanê bû. Perika şanê ha ev nakê ye. Ji derve ve hemûkê wê dorpêç dike, ha va ye. Ev hemûkê wê dorpêç dike. Weke tê wateya çê çawa weke qaşûlê, weke qaşûlekî ye wê si'êkî dorpêç dike. Ev nake perika şanê ya lawira ye. Ya şînatiya jî ne seb vî awayî. Ew jî hemû aliya ve wê dorpêç dike. Ev perika şanê ye. Piştre me got çi tê sîtoplazma. Sîtoplazma me got çawa bû? Me got awayekî nîvrona li di nav efwan di nava şaneyê se'êkî de belavbûyî ye. Yanî di hundirûyê de se'êkî de belavbûyî ye. Eva şîn hûn dibînin se'êk yek çi ye? Ev hemû sîtoplazma ye. Li vir jî eva ku hûn hemû kîşîn dibînin çi ye? Ev jî hemû sîtoplazma ye. Yanî sîtoplazma di vir de jî heye û di vir de jî heye. Hate naskirin. Em hene ya beşa xwe ya sisiya ya sereka tovik. Tovik ev nake ya weke gokeke yan jî em bêjin weke sîskeke ye di hundirûyê nakê de navê wê çi ye? Tovik e. Li vir jî heva tovika înakê ye ya şaneya şînatiya ye. Tovik li vir jî heye û li vir jî heye. Heya vê xalê hate naskirin. Niha vê cemê nav yek bi yek em ê beşê xwe nas bikin erkê wa çi ye û şîrove kin bi hevdû re. Em ê ên destpêkê perika şaneyê. Me got perika şaneyê perikeke şaneyê ji her çar aliya ve dorpêç dike. Weke ku niha hûn dibînin hemû aliyê nakê ve dorpêç dike. Çi erkê we ya? Şaneyê hemûkê dorpêç dike çima? Ji wê destpêkê yê diparêzê. Ji xwe perikeke tenik e, parastina wê nakê dike, nahêlê ku heyberên derve ê bi ziyan derbasî şaneyê bin û ew heyberê ku di nava şaneyê de jî derkevne ji derve ve. Ji bilî wê nakê perika şaneyê çawa ye tiştekî dî jî dike, dihêlê ku şaneyek ji şaneya dî werê veqetandin. Yanî niha ev perika vê xuyayê eno ev şaneyek e. Perikeke dî hebê ev xuya dike eno ev şaneyek e. Ev nakê jî taybetmendiyeke wê ye. Ya dî jî di çêkera vî dîwarê de yan ji vê perika şaneyê de efwen li cem me proteîn heye çêkera wê de û rûn heye û karbondîhîdrat di çêkera wê de heye. Tamam. Li vê derkê jî nefsa awayê ew jî perikeke wê dorpêç dike ji her çar aliya ve, parastina wê dike ji bandoriyên derve û nahêlê heyberên di nava sîtoplazman de û tovik belavî derve dibin û ji bilî wê nake jî weke weke niha me gotî ew jî tenike perika wê nake û nahêlê ku bandoriyên derve jî lê bêne kirin û dihêlê ku şanek ji şaneya dî werê veqetandin. Tamam, em ê çi ne ya beşa xwe ya dî, dîwarê şanê. Piştî perika şanê çi tê? Dîwarê şanê tê. Dîwarê şanê di vê şanê de tune ye, diya lawira de nîne. Tenê diya kî de heye? Diya şînatiya de heye. Çima dîwarê şanê di vir de heye? Ji ber ku hişkbûnê û tîkbûnê didê şaneya şînatiyan. Mana niha şaneya şînatiya çawa ne? Afwan şînatî çawa ne tîk in û hişkbûn war heye. Kî didiyê de dîwarê şaneyê hişkbûnê û tîkbûnê didê şaneya şînatiyan. Vê xalê ji bîra nekin, me şaneya lawiran de tune ye lê diya şînatiya de heye. Em ê çin beşa xwe ya dî. Sîtoplazma, ev hemû me goya Belavbûyî di nava şaneyê de sîtoplazma ye, di vir de jî hemû sîtoplazma ye. Lê sîtoplazma rêjeya wênakê herî gelek e di şaneyê de. Nêzîkî 45 heya 55 rêjeya wênakê di şaneyê de yanî bêje rêjeya herî gelek ya di şaneyê de çi ye? Sîtoplazma ye. Jixwe di nava sîtoplazma de Nêzîkî 70 heya 95 jî av e. Yanî ev nake weke dibêje nêzîkatî nêzîkî sedî yanî nêzîkî 70 heya 95 ji sedî ev hemû av e di nava sîtoplazma de. Ji ber ê mayî jî hemû lebatê çi ne ê goştana pê jiyana xwe berdewam bike tê de hene. Me weke niha hûn di wêneyê de hemû gî dibînin. Ev hemû çi ne lebat in. Di ku tê de bi cih dibin nava sîtoplazma de. Li vê derê jî bi vî awayî. Tamam. Em ê înha ên beşê xwe yeko yeko ê di nava sîtoplazma de bi cih dibin, bi hevdû re li ser vê wêneyê me şîrove bikin. Destpêkê me ên gewdeya golicî. Gewdeya golicî heva ye. Çawa ye gewdeya golicî? Ji xwe gewdeya golicî zû nehatine yanî dîtin. Di sala 1898 de ji hêla zanyarekî ve navî nake Camillo Golicî ji xwe ev nav lê hate kirin ser ser esasê navî wî nake. Navî Camillo Golicî bû vî vî zanyarî dît vedît ino gewdeya Golicî heye. Gewdeya Golicî çawa ye? Weke tûrekî tûrikekî ya weke tûrekî ya ji xwe çawa ye jî di nava xwe de ew lebatên ku çêdibin carna dihewînê û carna jî jê ne têne veqetandin. Kuja lebat ya ku weke mînak tê jê te veqetandin weke lîsosom. Lîsosom heavin jê têne veqetandin. Ji xwe xuyayî ne jê têne veqetandin. Lîsosom jî çawa ye ew nakê xwedî menên yanî gelek teşê wa hene yanî teşekî wa yî taybet nîne yanî gelek eşkalê wa hene li cem me. Lîsosom jî perikeke wa yeke tenik heye, ji perikeke tenik pêk hatine. Gelo erkê lîsosom çi ye di şaneyê de? Ji xwe taban erkê wê heye dema wextên bê tê de ye, mana tu erkekî wê jî heye. Erkê wê nakê çi dikê? Ji ber ku enzîm tê de hene, enzîmê ê ku parçekirinê û helandinê di şaneyê de dirabin tê de hene, bi navê pergala helandinê di şaneyê de tê naskirin. Heya vê nuqtê lîsosom hate naskirin. Em ê çên beşa me ya dî, efwan lebata me ya dî mîtokondrî. Mîtokondrî çawa ye? Ji navê xwe xuya ye. Tê naskirin bi pergala bêhnvedanê di şaneyê de. Yanî çi dike ha ev e mîtokondrî? Ev nake mîtokondriya. Yanî çi dike bêhnvedana şaneyê pêk tînê. Mane şane jî laşê me de ye. Ew şane jî pêwîstiya wê bi çi heye? Bi oksîjenê heye. Kî bêhnvedanê dirabê? Mîtokondriyê dirabê. Mîtokondriya me jî ji du perika pêk tê. Perikeke wê derve heye, ev ji derve ve ye û perika wê hundirû jî weke weke badoka li hev vadayîne. Hava di wêneyê de xuya ye, perikek hundirû e û yek ji derve ye. Ya hundirû weke li hev badoka li hev vadaye û ya derve jî şahîk tê. Ev nake beşa me ya di dua mîtokondriya. Em ê çin beşa xwe ya sêyemîn plastît. Plastîk di vê şanê de tune ne. Kuja şanê de hene diya şînatiya de hene. Plastîk çima tenê diya şînatiya de hene? Ji ber ku şînatî rengdanek ji war divê rengê rengê we hemû kesk in. Ji ber ku di nava plastîta de rengdana klorofîl heye. Ev klorofîl çi dike? Navê wê rengdana dihêlê ku hemû şînatî rengê kesk bistên. Yanî weke telwîneke Telwîneke keska dihêlê ku şînatî werine rengdankirin. Ma niha hûn dibînin hemû şînatiyê me ser wê erdê hemû kesk in. Rast em bêjin kulîlk hene rengê wan nake bi rengê dî ne lê hemû yanî bi giştî kesk in. Çima? Ji ber ku di nava şaneya şînatiya de plastît hene, di nava vê plastîtê de klorofîl heye yan jî rengdana klorofîl heye. Ev rengdana klorofîl çi dirabê? Rengê kesk didê şînatiya. Heya vê nuqtê hate naskirin. Em ê çên beşa xwe ya dî kofûl. Kofûl ev nakê di vir de vaye hava a kofûl e. Ev nakê kofûl e di vir de gelekî nexuyaye em ê di vê derê de jî bi hevdû re şîrove bikin. Kofûl hevaye, xuyayî ye. Kofûl çi dike? Ew tîmar û bermahiyên tîmarê ê di şaneyê de hemûka kom dike. Kom dike. Kofûla di şaneya şînatiya de ji xwe meztir e diya şaneya lawiran de yanî ke bi hecmê xwe yanî jî qebareya xwe meztir e ji ya şaneya lawira. Temam. Em ê ên sentrozom. Sentrozom jî lebateke tenê di şaneya lawira de heye lê diya şînatiya de tune ye. Sentrozom çi dike? Di parvebûna şaneyê de erkedar e. Ji xwe sentrozom bêhtirî xwe li ku tê de nêzîkî tovikê tê. Ev nake çi ye çi dike di parvebûna şaneyê de erkedar e. Heya vê nuqtê hate naskirin em ê çine lebata xwe ya dî. Em ê lebata xwe ya dî navê endoplazmîk rîtikloma. Endoplazmîk çawa ye ji gelek perika pêk tê. Yanî perkê wê gelek in hûn dibînin. Ha ev endoplazmîk gelek perkê wê hene. Zêdebûna va perka wextê zêde dibin li cem me boriya çêdikin. Ev borî erkê wa çi ye? Ragihandina tîmarê ye. Yanî tîmarê dibin û tênin. Ev boriyê me jî ê tîmarê du curê wa hene. Ya girozeyîn heye û ya hilû heye. Girozeyîn çi ye? Yanî ya şahî efwan ya giş û ya hilû jî ya şahîk. Yê girozeyîn rîbozom li ser wa hene. Ha ev li gokê piçûçkin bînin, ev nakê hemû çi ne? Rîbozom serê ne. Rîbozom li ser yê girozeyîn hene, lê li ser yê hilû tune ne. Em ê rîbozom nas bikin. Gelo rîbozom çi dike ser endoplazmîk rîtiklom? Rîbozom jî lebateke ew jî di nava sîtoplazma de bi cih dibe. Rîbozom çawa ye? Weke libgokên biçûk in, libgokin biçûk in. Yan li ser endoplazmîk bi cih dibin yan jî di nava sîtoplazma de belavbûyî ne. Erkê rîbozom çi ye? Rîbozom cihê taybetmendî yan jî cihê bengehîn ê ku protîn lê têne sentezkirin. Protîn ji bo çi? Teban ji bo sîtoplazma yan jî bo vala betaya. Ev heya vê xalê hate naskirin. Em ê çên beşa xwe ya Dawî tovika ava tovika tovik ji xwe xuyayiye ava va tovika ya şînatiya ye. Tovik çawa ye girover e weke niha cana em fêkî natêne sîsik nava wa de ne exlebê fêkî sîsik nava wa de ne ev jî vî awayî ye weke ino sîskek di nava şaneya me de heye bes ev nake em bêjine de tovik navê wê tovik e. Tovik jî sê efwan çar beşê wê hene ji çar beşa pêk tê yanî. Çar çikê wê hene. Destpêkê perika tovkê heye, nîkloplazm heye li cemê û tovgok heye, heva tovgok vaye û ya dawî jî kromosom li cemê hene. Em ên perika tovikê. Perika tovikê çawa ye? Perikeke ew jî tenik e. Nahêlê ku heyberê di nava tovikê de belavî sîtoplazma bikin. Yanî wa dihêlê ji hevdu veqetin. Yanî weke parastinekê nehêlê ev tiştê di nava Tovikê de derkevin nava sîtoplazma ji bo li nav hev nekevin. Ji bilî wênakê jî ji xwe tovik çawa ye berî em em derbasî nîkloplazm bin. Tovik ew e navenda kontrolkirin û birêvebirinê di şaneyê de. Yanî ku tovik nebê ev şaneya me dimirê. Weke niha mesen çawa me jî ji me re gelekî girîng e me jî mesen biryara dê laşê me dihêlê ku mesen tevgerê bikin tovik jî vaqa tişta şaneyê de dike. Yanî ger ku tovik mesen biryara nedê û ne mesen nibêje şaneyê wilo bike wilo bike ev şane nizanê înkarê bi karê xwe rabê. Kî dirabê? Tovik radibê. Beşa tovikê ya duyemîn nukleoplasm. Nukleoplasm jî nîvrohn e di nava tovikê de belavbûye. Di nava xwe de protîn, duhn, karbondîhidrat û tora kromatîta dihewînê. Em herine beşa beşa tovikê ya sêyemîn tovgok hevaya. Tovgok çawa ye? Ew jî weke gokekê ye, girover e, di nava tovikê de bi cih dibe û di nava xwe de asîta nûklîk ya RNA û DNA dihewînê. Em herne ya xwe ya çara kromozom. Kromozom tayên zirav in, li hev têne girêdan li cem me tora kromatîta çêdikin. Tora kromatîta çêdikin û û her wekî din. Û di nava efwan di nava kromozoman de jî ya heybera irsî ji xwe ya DNA jî tê de bi cih dibe û ev e. Heya vê nuqtê em gihana dawiya waneya xwe heya waneyeke dî min kêf û xweşiyê de.